Li Efrînê rojane binpêkirin û kiryarên nemrovî ji aliyê grûpên çekdar ve derheqê welatiyên Kurd tên kirin. Herî dawî, li gundê Qirmitliq yê Efrînê grûpeka çekdar girtiye bi ser malên xelkê de û nahêlin ku zeytûnên xwe biçinin. Ji dereke taybet ji rêbaz re eşkere kir ku ev e du rojin li gundê Qirmitliq yê ser bi Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve çekdarên El Emşad bi hilmeteke piştgirînê rabûne û girtine bi ser malên xelkê de bi tohmet û hinceta ku xelkên gund bi qaçaxî xelkê derbasî Tirkiye dikin serbarî karnedin yên qaçaxiyê. Heman jê derê daxuyanî ku çekdarên El Emşad karkerên ku zeytûnên gundiyan diçinîn ku bi piraniya xwe ve ereb bûn ji gund derxistin û moleta 24 dimjmêran daneyên mayî da ku tev ji gund derkevin û êdî nahêlin ku welatî jî dakevin zeviyên xwe û zeytûnên xwe biçinin tevî ku hîn nîva berhemê darê zeytûnan maye bêçinîn. Ev ne cara yekeme ku grûpên çekdar binpêkirinan li Efrînê encam didin, carna zeviyên zeytûna bi tevahî bi darê zorê desteser dikin, ji xwe re diçinin û difiroşin. Li aliyekî din dest dideynin li ser guvaşgehan ta ku beramberekî mezin ji pereyan wernegirin, cardî li xwedanê wan venagerînin. Ji bilî dizî, talankirin, revandin û daxwaza fidyeyan. Gundê Qirmitliq nêzîkî 300 malên Kurd têde dijî. Piştî derbasbûna hêzên Tirkiye û çekdarên bi ser ve û dagîrkirina Efrînê nêzî 200 malên Ereb niha têde nişte cîbûne.